Belê bînerên hêja vîrusa koronayê hîna di rojevê de û metirsiya wê jî her ku diçe hîn zêdetir dibe. Ji ber vê yekê jî me xwest di bultena xwe ya cîhanî de beşeke sereke careke din ji bo metirsiya ku vîrusa koronayê bi varyantên xwe yên nû derketiye bi we bînerên hêja re parve bikin. Belê herê dawiyê bi qasî 185 milyon kes li seranserê cîhanê bi vîrusa koronayê ketibûn û ji van jî bi qasî 4 milyon û 200,677 kes jî ji ber vîrusê mirine. Lê ya baş jî daneya ku kesên ji ber vîrusê baş bûne jî nêzî 170 milyonî dibe. Lê varyantên ku ango cora nû ya vîrusa korona ku bi navê Delta ya ku li Hindistanê derketî li gelek welatan êdî metirsiyeke pir zêde daye avakirin û di nava rojên dawiyê de jimara pêketiyên vîrusa koronayê bi awayeke bilez jî belav dibe. Belê vîrusa ku di ji Hindistanê dest pê kirî ango vîrusa coreya nû ya varyanta Delta ya li Hindistanê dest pê kirî di demeke kin de li gelek welatan belav bû û herî zêde jî bandora xwe hem li Îngilîstanê, li Hindistan, li Dewletên Yekbûyên Amerîka û her wiha li Almanyayê kiriye. Ev varyanta ku na nû ya li Hindistanê ku pêk pêk hatiye ango belav bûye jî bandoreke herî sereke li van welatan kiribû. Li gorî daneyên ku herî dawiyê yên ku welatê herî ji vê varyanta vîrusa Delta ya koronayê bandor bûyî welatê Îngilîstanê ye ku ew jî ger ku berhevkirinek pêk were tenê di nava yekê kanûna 2020an û her wiha yekê çiliya 2020an de pîla duyemîn daneyeke bi çi awayî ango metirsiyeke bi çi awayî bi ya vîrusa koronayê li ser Îngilîstanê dabû avakirin jî û her wiha pêla sêyemîn ya ku niha herî zêde fikara vê yekê dide avakirin gelo varyanta nû ya Delta ya vîrusa koronayê wê pêla sêyemîn bi xwe re bide avakirin jî radixe ber çavan. Belê di pêla duyemîn de ango bi qasî giştî li Îngilîstanê yek milyon û 8569 kes di heta pêla duyemîn bi vîrusa koronayê ketibû lê di pêla sêyemîn di nava rojên dawî ango di nava yekê Hezîranê heta yekê Tîrmehê de Ev bi qasî 379,116 kes lê hatibûn. Her wiha ev jî jimara zêdebûna pêketiyên vîrusa korona yên ji ber varyanta Delta ya vîrusa koronayê bû. Li aliyeke din bi qasî 66454 kes jimara nexweşên ku li nexweşxaneyan niha di nava têne dermankirin û her wiha tenê di nava Hezîranê de ev jimar li gorî daneyên dawiyê 5955 in û vê yekê jî dide diyarkirin çiqasî varyanta Delta ya vîrusa koronayê ya nû xwedî bandoreke sereke ye. Lê daneyên herî baş jî ku li Ewropa ango li Dewletên Yekbûyîn Amerîka û Ewropayê dan diyarkirin jî ew e ji ber derzîkirina li dijî vîrusê jimara kesên ku li vir hem bi ketiyên vîrusê kêm bûne û hem jî jimara kesên ku ji ber vîrusê dimirin jî kêm in. Lê li welatên hejar weke ku di demên derbasbûyî de jî me careke din bi bînerên xwe re parve kiribû, sala 2021 an ya ku xuya dike welatên hejar wê tenê temaşekirina welatên zengîn çawa derziya vîrusa koronayê bi kar têne wê bibin. Di vê çarçoveyê de ev yek careke din vê yekê piştrast dike li başûrê Afrîkayê ku ji yekê Hezîranê heta yekê Tîrmehê ku di nava yekê Hezîranê de rojane daneyên ku pêketina vîrusê 3614 bûn lê di yekê Tîrmehê de ji ber varyanta ku vîrusa Varyanta Delta ya vîrusa koronayê ev jimar bûye 21584 kes. Her wiha di heman çarçoveyê de jî di yekê Hezîranê de li Rûsyayê jî rewş heme nêzî ya Afrîkayê ye ji ber ku derzîkirina li Rûsyayê jî bi awayeke lewaz dewam dike. Di yekê Hezîranê de bi qasî 9500 kes bi vîrusa koronayê diketin lê di yekê tîrmehê de ev dane gihiştiye 23543 kesan hema mirov dikare bêje bi qasî du qat û nîv ev jimare li Rûsya jî zêde bûye. Ev yek varyanta ku ji delta ya nû ya vîrusa koronayê dide xuyakirin ku li 96 welatan pêketiyên wê pir zêdetir bibe û metirsiya vê yekê jî dide avakirin. Varyanta nû ya Delta ya vîrusa koronayê ger ku derzîkirina li dijî vîrusê di demeke bi lez de pêk neyê metirsiya pêketina pêla sêyemîn a vîrusa koronayê careke din xwe wê bide der û wê di meha zivistanê de rewşeke ji rewşa heyî hîn kembaxtir xwe bide nîşan kirin.